Evidar li Batmanê kelecanekî pir zêde ye. Piştî 25 salan tîma Batmanê Batman Petrol Spor dibe şampiyon. Roja şemiyê maçekî gelekî girînkê bilîze bi duyemînê ligê Muğla Sporê ra Batman Petrol Spor ana heftê û 3 puanan Pêşengtiya ligê dike sezonekî gelekî serkeftî derbas dikin. Ejîl Batmanê me her ji bo şopandina rewşa sporê li Batmanê roja şemiyê yariyekî girîng e berê wî yariyê jî kampanyayekî dan destpêkirin rêveberiya Petrol Sporê ew jî kampanyaya bi navê 15,000 alîgir 15,000 formayên Petrol Sporê kapasite stadyuma Petrolê 15,000 roja şemiyê yê vira yarî were lîstin îdî em dikarin bêjin ku Petrol Spor ku di vî yariyê de bi ser bikeve yê bawayekî fermî şampiyoniya xwe ragihîne li nav bajêr jî li cihên cuda cuda alayên Petrol Sporê hatine daliqandin esnaf û dukandarên bajêr karsazên bajêr serkeftin ji Petrol Sporê ra dixwazin ew dixwazin roja şemiyê stadyuma Petrol Sporê bi rengê Petrol Sporê werin xemlandin forme werin stendin piştî ku ew kampanya hatiye ragahandin alaqayekî zêde ji firoşgeha Petrol Sporê re zor zêde anha formayên taybet ji bo alîgiran tên çêkirin yek ji hizkerên futbolê yek Hakan gelmine mamoste merhaba ji te re. Merhaba Jora, bixêr hatin. Serkeftin û pîroz be. Se çava. Rastî kêfa me gelekî xweş e. Petrol Spor yê bibe şampiyon par ew tevê Wan Spor li Qeyseriyê ji bo play-offê mabûn di finalê de bi penaltiya Wan Spor derbasî Lîga Yekemîn bû Petrol Spor me îsal ew şansa tê. Tu dixwazî çi bêjî hêstê te çi ne? Wala îsal temê herêmê sav baş çûn yani bölgê sav çû baş çûn Van Spor, Amed Spor, Petrol Spor. Xwedê bikim Amed Spor Süper Ligê ber cî veke ji me re em jî birincî ligê xwedê bikim ê te bine şampiyon carkere. Amed Spor biçe Süper Ligê ji were cîveke Petrol ji were şûna wî. Bere yabancı xwe ji bide me Cagne, Moreno, Saba yani dengêm dibîstin bere bide me. Amed Spor ku çû Süper Ligê bira Cagne Moreno wana jî bidin Saba bidin Petrol. Erê bere dengera başkanê wan jî bere bikirin wan bikirin. Kêfa we xweş e ku Amed Spor û Petrol Spor dibe şampiyon şansê Mêrdîn Sporê hê gelekî heye. Merdînê ji bî kire. İnşallah ew jî bine şampiyon. Baş e ev kampanya ku hatiye destpêkirin tu çawa dibînî 15,000 alîgir 15,000 firotina formayan. Sav başça gelê Batmanê sav dixwazin forma bikirin. Başça xwedê bikim me 15,000 bikirin. Spasiyet te dikim yani xwedê bike bira 100,000 bikirin. İnşallah. Se çava se seratin. Roja şemiyê wî yariya girîng de dixwazin rengê Petrol Sporê xuya bike keko merheba ji te re. Çawa tu başî? Sağ ol, spas. Tu hatî forme ji xwe re dikirî tê zarokara bikirin. Em ji xwe re hevala bikirin. Heşta forma, Heşt hava. heşta banahtarlık. Heşt forme heşî anahtarlık. Heşi atkı. Heşî atkı. Beli. Ka zêde bike digo yok mu artıran? Heştek jî lê zêde ke. Bese, heşt bese. Oret. Pîroz be. Em dikarin termûza jî, heşta termûzî. Heşî termos. Zêde dikin. Baş, nigê me bi xêr hat li Petrol Sporê pîroz be. Taxma we îsal dibe şampiyon. İnşallah şampiyon eşke. Erê xwe şampiyon e. Heke ku xwedê neke ti tiştekî pir mezin sürpriz nebe. Hestê te çi ne? Çima mühîm e Petrol Spor bibe şampiyon? Takma bajarı me. Em nevêga taraftarê Petrol Sporê ne. Em dixwazin ku bajara me jî birincî ligê de taxmê herî mezin werne stada me jî bilîzin. Alê Sporê de jî em pêş ketine. Evêne bira millet zanibe yani. Başa tu her maçı takip dikî Petrol Spor. Tabii. Roja şemiyê jî tip formayê xwe li vir bî. Me heşt bilêtê xwe jî birîne paso ligê de. Karim. Çima heşt? Em heşt hevalekî ba me heye. Aha, bilêtê te jî amade. Me paso liga me Alîgirekî Petrol Spor. taraftar kartê me tune bû me ya Amed Sporê taraftar kart jî ji xwe re xwestiye. Baş e. Amed Spor jî inşallah derkeve Süper Ligê ji bo wî dixwaze çi bêjî? Serkeftinê dixwazim ji bo wî Amedê jî ji bo wî Batmanê jî. Wana bilêtê me jî Vallahi her bir şey. Alîgirekî ku bi dil û can alîgiriya Petrol Sporê dike heşt hev bilêtê xwestin diye. Heşt forma distîne. Heşt anahtarlık dinvîse li ser daxwaza min soz da ku ez ê heşt hev jî termos bistînim heşt hev jî atxî.
پیروز و مبارک به سرکفتن جوارا علاقه کی زده هیا جو فرماین پترول سپور را اف کسی کل ورجی جو پشکریا کمپانیا ایل Merhaba. Merhaba. Kampanyaya bu Batman'a mı Elihi ölümüne Batman Petrol Spor. İnşallah birbirine şampiyon. Yani kesin. Merin ne de şkan bu Hem şampiyonuz zaten. Ahmet Sporcu derke ve Süper Ligi şansı Merdin Sporcu gellekeye ve avcı derke ve Bu Merdin Eci başarılar. İnşallah Merdin derkeve. İnşallah Muş derkeve. Doğu Güneydoğu. Ama öncelik Batman Petrol. Öncelik Batman Petrol. Hoş duaya. Alakaya ki zedes ev statçı ev storçı hevi darılı ber yarige stadyuma petrol sporeye kelecan ekip fır mezun heye haft sali hatta hafte salyan halken batman hep kelecan ekip mezundu navvera puanın petrol sporu ana hafte üsseye yedüyemini ligi Muğla Spor'e 65 Roja Şemil vera kup serketi di bavaki fermi ent karın bejim kup Petrol Spor dibe şampiyon pişkiriye ki zor zede partiyen siyasici u disa karsazın bajirciş bu kampanyayı pişkiriye xwarragahandın ezviye keşi bejim kesek web avaki online ji Petrol Story forme bistinin ji sedi panzaj bavan Daşkandın tekirin hekek uverin vraji daşkandın ji sedi biste kelecan ki zor zede behna nefta batmane ye biser liga yekemin bikeve aligire ki tişteki balkeş go hem dıxwazın Ahmet Spor derbası Süper Lig'e bed liga yekemin daj bu Petrol Spor'u cihveke Petrol Spor'u derkeve liga yekemin.